Enne nefs, nefs emmaretun bissu dewamî nefs emrê mirov dike bi guneha, bi tadê, bi nebaşiyê, bi zulmê, xiyanetê. Xwedê di Quranê dibêje nefs nefsa emmare gotiye وحذرنا من من اتباعها واغلب الناس نفوسهم اماره بالسوء. Vî zamanî de çi qem dinerin galip insan biya nefsa xwe dike. Mesela ola olayek çêdibe mesela çêdibe tê herê bawê meselê tê bêjê heyra li ser navê Xwedê ez hatime. Ev olaya hanê ev mesele hanê bila bê girtin. Alim e ya şêx e. Nefsa wî dibêje biya vî meke. Dûra diçe biya ehlê dunyayê dike. Enne nefsu emaretun bissu halbuki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vesiyeta me kir go feekseru zikri feekseru zikir hazimul lezzat mirnê bînin bîra xwe ew mirna go tama deva xera dike mirin bi erebî tehle Ama wextê ku emelê mero salih bî û mero ji Xwedê Teala Ezze we Cel bitirsî û herê huzûra Xwedê Teala cennetekî ebedî. Xwedê Teala di cennetê de ji me re dibêje, Yusqewne min rehîqîn mextûm. Rehîq çemek heye diherikê, temam muhkirî ye. Wextê ku tu vedixwê bêhna miskê ji devê te bela dibî. Ew ê ku ji Xwedê Teala ditirsin. Xîtamuhu misk. Wextê ku te vexwar, te qedeha xwe danî, ji devê te bêhna miskê bela dibe temamê cennetê. Ve fî zâlike felyetenâfesil mutenâfisûn. Yarişê bikin ku wî meqamê Xwedê Teala hûn derbas bikin. Felyetenâfesil mutenâfisûn. Yarişê bikin, nefes nefese. Di destê me de firsat heye. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam Rabbe mukrimin li nefsihi ve huve leha muhin. Revahu el-Beyheqi. قد يسلم اثنان على الطريق في زحمة سيره أو في اصطدام سيارة يخرج الواحد منهم يده فيبطش بها أو يخرج لسانه. وەختێ گو ئەم نیعمەتێ خودێ تعالی بینم بەر چاوێ خوا خودێ تعالی گورچک دامە خوینە مە پاقیش دکی چاو دامە ئەم پێ دبینن گوه دامە هەستی ئەم پێ دبهیزن دەست دامە ئەم ڕاجنێ لنگ دامە ئەم پێ دمەشن کەزەب دامە خوینە مە جڤینێ قەلبێ مە ڕۆژێ هەفت تۆن خوین دەور و دایم دکی خودێ تعالی القارسی بانا ت پەرەج مە نەستەند سادە جەگۆ شکرێ من بکن خودێ تعالی دو قورآنێ دبێژێ سیه و دی جار تکرار دکێ فبأي آلاء ربكما تكذبان کیژان نعمەتێ خودێ تعالی ون ئینکار بکن دیتنێ شەv ڕۆژ زستان عەزمان عەرد نیعمەت کەس نکارێ ئینکار بکە یەگەلی جەماعەتێ مرن جمەتە مامەڕەیە خودێ دو قورئانێ گوتیە كل من عليها فان چ تشتێک وهەیە فەنا ببێ ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ذاتێ خودێ تعالی مرن جێرە تونە حتا مرنجی داهیوێ بمرێ. گوتیە حب الدنيا حب الدنيا والعياذ بالله تعالى وسبب الجهل. حەزکردنا دنیای علامەتێ جەهالەتەیە. حەزکردنا دنیای مەرۆ خزمەتا خۆ بکەی گۆرەبا خۆ بکەی وەزیفا خۆ بکەی ئەما زانبێ گۆ نەملکێمەیە علامەتێ جەهالەتێ گۆ مەرۆ خۆ سەر دنیای دنیای بپێچێ وش دنیای حەز بکەین. وإنسان گوش دنياي حسكير كوقوع كثيرين في البطش والسب واللعن والخيانة وأكل أموال الناس. حسكرنا دنياي قلت جي حسكر. Berê mero didê. Sqêfa, le'net, edawet, le'net, xiyanet, xwarina malê îbada, we'eklu emwalil eytam, xwarina malê sêwî ye, hiqûq, tişkî nas nake çigo dinya sersemleşmîş kiriye. Îca mero her tiştî bike ji bo zat û ezameta Xwedê Teala. Dibêje Resûlê Ekrem aleyhisselatu vesselam, عنهم علماء حكماء كأنه من الفقه من الفقه أنبياء علماء أمتام وكا پیغمبر بني إسرائيل. هەر گوندەکی مەڵاک تێدە هەیە ji bo ku helal û heram bêjî ji bo ku xelkê hişyar bikî ji bo ku însan berê wan bidê Xwedê Teala Ezze we Cel. Însanê ku ji meqamê Xwedê Teala netirsê Xwedê di Qur'anê dibêjê leyse lehum taamun illa min darî'. Xwedê Teala darik di nava cehnemê de xuliqandiye. Dar. Fêkiyê wê ne got deve bixwe bê bixeniqê. Însan ji hingî got birçî dibê hicûma xwe dibê wê darê. Wextê got dixwe di nêviyê qirika wî dimînê. Ne mirin heye bimrê û ne got ew fêkiyê bi wê darê verê xwarê. La yusminu ve la yughni min cu'. Gotiye ve dari'u şecerun kerihiyul menzer kerihul rihe ve semeruhu kerihul ta'am ve kema kale teala. Xwedê Teala bê bêhna wê genî, ta'ma wê tehl, bêhn şiklê wê nexweş, xwarina însanê got tadê bikê û ji Xwedê Teala netirsê ew e. Ama însanê got ji Xwedê Teala bitirsê, meqamê Xwedê Teala gotiye Leyse lehum gotiye lehmu teyrin mimma yeştehun. Xwedê Teala wî nîmetekî ku cinnet li ber wan datînê tê de tune tune ye. Temam jî otomatîk aqilî. Îca ê ku ji xwe hez bikê û zanibê ku ev dinya hanê fanî ye wê riya Xwedê Teala bajo. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêjê di heqê wan însanê ku ji meqamê Xwedê Teala natirsin. Dibêje Xudûhû fe'tilûhû îlâ sewâ'il cehîm Ey melayketê min, wî însanî bînin, di nava cehennemê de biçikînin. Berê şirrika agir bidine ser mejiyê wî. Zûq înneke entel ezîzul kerîm Te li dinyayê digot ez ezîz im. Ez jê hatî me, malê min zehf e, ema taet û îbadet tune bû. Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje Xudûhû, bistînin ya melayketê min. Gelî cemaetê germ, cehennem dijwar e. Ama her kes naçe cehennemê û her kes naçe cennetê. İlla amel.